Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Temaşevanê hêja selam û rehmet û bereketa Xweda li ser me û we û temamê misilmana bê. Xwedayê Teala xêr û bereketê ser me kêm neke înşeallah. Belê em dîsa ji bernama Hedîsê Resûl sohbetê xwe didomin, em dîsa mêvanê we ne. Em hedîsê Pêxember aleyhisselam dîsa ji hev re dixwînin. An Ebî Îshaqa Se'd ibn Ebî Weqqas Malik ibn Uheyb ibn Ebdî Menaf بن زهرة بن كلاب بن مرة بن كعب بن لؤي القريشي الزهري أحد العشرة المشهود لهم بالجنة قال Se'dê kurê Ebû Weqas radîbûna Xuda lê bê ev hedîsa anêkê rîwayet kiriye ew Se'dê ku ji wan deh kesê ku mizgîniya cennetê ji wan re hatibû dayin Yek ji wan ew jî ji wana bû. Ev hedîsa hanêkê ew rîwayet kê ji pêxemberê Xweda dibê, Caenî Resûlullahî sellallahu aleyhî we sellem ye'ûdunî âme heccetil wedâ'î min wece'in îştedde bî. Dibê di Hecculwedayê de ez nexweş ketibûm, nexweşiya min ji wisa ser min giran bûbû. Di wî wextî de pêxemberê Xuda hate ziyaretiya min, hate serdana min. Fequltu, dibê min ji pêxember re got, Ya Resûlallah, înnî qed belaga bî minel wece'î ma tera. Weke ku tu dibînî, yanî nexweşiyê ser min zêde kiriya, êşa laşê min ser min zêde kiriya. We ene zû malin, yanî te dî dibê hanî ku bo çê dibê belkî ev nexweşiya me yê mirinê bê, belkî em ji vê nexweşiyê careke dî ranebin. Di vê maneyê de ji Pêxember selam re dipirsê. We ene zû malin, dibê malê min jî zehf in, malê min jî zehf e. We la yerithunî illa illa bin illa ibnetun lî, ji min re jî ewladê min jî tun in, ewladê min qîzkeke min heye, ji xeyrî wê pêve jî tu ewladê min tun in. Û malê min jî heye. Efe eteseddaqu bi thuluthey malî Ku ya Resûlê Xweda halê min ev e, va ez nexweş im û nexweşiya min jî zêde dike û malê min jî heye lê belê zarokê min qîskeke min tenê heye. Gelo ez malê xwe bêxim sê behr sê pay û ji van sê paya ez du paya sedeqe olarak yanî hibbey ji bo feqîr û fuqara ez hibbe bikim û paya dîtirê jî em bêjin bimînê ji qîzka min re çawa ye? Yanî ji sê behra du behra ez xêra xwe bidim, behrek bimînê jê re çawa ye? Ez ev ji pêxemberê Xweda pirsî, qale la. Pêxemberê Xweda got na wisa neke. Yanî malê xwe Ji sê behra du behrê wî nakê, neda ez ji te re bêjim hibbe neka û behrekî nehêla. Qultu feşşatru, Gom got madem wisa ya Resûlê Xuda ez ê bêxim nîvî, ez ê nîvî hibbeyî bikim ji bo feqîr fuqara û yanî ji bo axireta xwe ez ê nîvê xerc bikim hê ku ez nemirim, nîvê dî jî bila ji qîzka min re bimênê. Feqale la. Pêxemberê Xweda aleyhîsselatu wesselam ji min re got got na, wisa jî neke, nîvî bi nîvî neke. Qultu fethuluthu ya Resûlallah, got min got wî wextî ya Resûlê Xweda ez ê malê xwe bêxim sê behr, ez ê du behra ji xîzka xwe re bihêlim mîsalen û behrakî ez ê behrekî bidime xêra xwe. Behrekî jî berê ku ez bidime xêra xwe ma wilo ji çê nabe ez ê hibe bikim. Qale ethuluthu Ve thuluthu kethîrun ew kebîrun. Got Pêxemberê Xweda ji min re got, got sêyek, got aslinde sêyek jî yanî sê behra behrekî jî ji bo xêra xwe tu bidê hêbe bikê wê bike aslinde ew jî zehf e weye ew jî mezin e yanî behreke mezin e lê belê wisa bike. Yanî ne ku ji sê behra du behra bida. Weya bi nîvî bikê nîvî bide û nîvî bihêlê. Bêxe sê pay ji va sê payê hanêkê du paya ji warsê xwe re bihêle û payekî jî bi xêra xwe bide. Inneke en tezera weretheteke egniyaa xeyrun min en tezerahum aleten yetekeffefûnen nasa. Pêxemberê Xweda ji min re got ku sê behra behrekî bide. Wala ew jî zehf e lê belê wisa bike. Lewra çima nego çima izna wî neda ku nîvê malê xwe bidê weya ji sê behra di behra bidê? Sebebê wê jî pêxemberê Xweda vî şeklî got. Ji min re got, got gava ku tu pey mirina xwe re tu zarokê xwe, warisê xwe, tu zengîn bihêlê, çêtir e ku feqîr tu wa feqîr bihêlê û pey te re destê xwe ji xelqê re vekin. Ji dêla ku wê warisê te di pey te re feqîr mênin, tê malê xwe, tê bidê xêra xwe, Tu ji wan re mal têra wan nehêlî û ew jî malê te têra wana nekê, ji ber wî qasî jî destê xwe li ber xelqê vekin, na were wilo neke, bila warisê te pey te re zengîn olarak bimînin, çêtir e ku feqîr bibin û li destê xwe li ber xelqê vekin. Ev dersa hanêkê Pêxemberê Xweda dibê da min. Ve inneke Len tunfiqe nefeqeten tebtexî biha wech'allahi illa ucirte aleyha hetta ma tec'alu fî fî fimraetike. Û vî şeklî jî şîreta xwe dewam kir Pêxemberê Xweda got filan kes, ey Se'd, Ewl jê re got ku hanî tu zarokê xwe pey xwe re zengîn bihêlê çêtir e ku tu wa pey xwe re feqîr bihêlê. Ji ber wî qasî malê xwe hemîkê hibe neka ji wan re bihêle zêdetir. Û ya duduwa jî tiştekî ku tu înfaq bikê heyata xwe de û meqseda te ji wê înfaqkirinê jî ku riza Xweda bê wê muheqeq Xwedayê Teala ucreta te li wê goriyê wê bidê te. Heta Tiştekî ku tu mesrefekî tu li pîreka xwe dikî, xwarinekî tu didê pîreka xwe ji bo xwarinê, ha ew xwarina yanî ew mesrefa ku tu li pîreka xwe dikî, ew mesrefa ku tu li zarokê xwe dikî ji bo riza xwe eger pê mexseda te ne bes xweyîkirina wa bî, Erê eynî tu didê pîreka xwe, tu didê zarokê xwe, tu didê kulfetê xwe jî tu xweyî dikê. Her çi qeder tu malê xwe zaten tu mecbûr î ku tu wa xweyî bikê. Lê belê hîngiya ku te vî îşî kir, niyeta te riza Xweda bê pê re, yanî tu ji bo riza Xweda xwarineke ku tu xê devê pîreka xwe de, yanî mesrefeke ku tu li pîreka xwe dikê, weya mesrefeke ku tu li zarokê xwe dikê, ew jî Li ba Xweda ji bo ku niyeta te riza Xweda ya, li ba Xweda înfaq tê qebûlkirin, sedeqe tê qebûlkirin û Xwedayê Teala mukafata wê jî didê te. Tefekur bikin. Ev tabî rehma Xweda ya. Em zarokê xwe xweyî dikin, em pîreka xwe xweyî dikin, em ehlê xwe xweyî dikin, em ji bo wan dişuxulin. Ji bo ya lê belê Ne ku ji mecbûrî em vê dikin. We ne ku ji bo xelk bêjine wela çi însanekî eware ji zarokê xwe re nas şixulê. Weya wa têr nake. Weya tiştekî li gor adetê bi wa re nake. Weya ne bi vê niyetê ku bo ji bo ku xelk îtaba li me nekin. Weya ne ji bo ku xelk wesfê me bidin filan keso çiqa merd e mesela zarokê xwe xweşik xweyî dike pîreka xwe hey jê dimînê û mala xwe eşta re bêjin memûr dike û mala xwe Eş te re bê mala wî konforlî ye û fela zarokê xwe aîla xwe heyateke rehet ji wan re temîn dike, ji bo wî qasî zehf ji wan re dişuxulê. Ne bi vê niyetê mirov bikê. Em ê jî eynî îşî mirov dike ama ji bo riza Xwedê yanî ev ehlê min in, zarokê min in, pîreka min a yanî muhtacê min in. Ez jî ji bo riza Xwedê ez ê ji bo ku muhtacê kesî nebin, ji bo ku ez te re bêjim mexdûr nebin, Ji bo ku Xwedê jî rehma xwe li min bike ez ê rehmê li wan akê bikim heta ez ji bo ku Xwedê zehftir rehma xwe li min bike ez ê zehftir hey ji wan akê mênim. Bi vî niyeta hanêkê yanî bi çavê razîbûna Xweda mor li mala xwe meyzênê, li ehlê xwe meyzênê, li pîreka xwe meyzênê, li zarokê xwe meyzênê her kesek nanî ku mirov didê devê wan akê jî weke ku mirov sedeqe dabî. Yanî mexsed bê çi? Xwest ku sedeqe bidê. Se'dê kurê Ebî Weqas xwest ku malê xwe berî mirinê got kesî bi pey min re namînê qîzikek min tenê heye hê ku ez neçûm ez malê xwe zehfê wî nake di riya Xwedê de bidim. Yanî pêxember ev ders daye de got ji bo ku tu bigihîjî vê mexseda xwe lazim nake tu zarokê xwe pey xwe re feqîr bihêlî. Yan hînga tu bidê wa jî weke ku te dabê feqîr û fiqara. Niyeta te riza razîbûna Xwedê wê tu bidê devê zarokê xwe jî ew jî xêr e. Ew jî sedeqe ye, yanî ew tiştê ku mirov didê zarokê xwe jî dikeve hukmê sedeqa de. Ha madem wilo ye, hate da zarokê xwe, hate da feqîrekî dîtirê. Tabî hingehan vêna dibêjin gelî temaşevana, ne ku mana hema çî mirov hebê mirov li nefsa xwe tenê tefekur bike. Wisa dil zarokê xwe pîreka xwe tenê ser wa bisekinê û mirov her tiştî bidê wana ke mirov feqîr û fuqarê der û dorê xwe ez ji te re bêjim mirov ji bîr bike, îhmal bike, wa di halê wa yê feqîrtiyê de bihêlê nebûye niyetê em dibêjin. Meqseda me di vir de çi ye? Hinga ku niyet ji bo Xuda bê. Esil sohbeta me ser vê ye. Hinga niyet ji bo Xuda bê, Mirov tiştekî ji bo riza Xweda bidê pîreka xwe jî weke ku mirov dabê feqîrekî sedeqe ya. Mirov bidê zarokê xwe jî ew jî sedeqe ye. Mirov li ehlê mala xwe mesrefa ku mirov dike ew jî sedeqe ye. Xwedê hewqa rehman e. Her emelê mirov hinga ku ji bo niyeta mirov ji bo wî bê, emelê mirov hemî mukafat olarak ji mirov re tê qeydkirin deftera mirov de. Gerek nake ille ji bo mirov bigihê wê mexsedê ille mirov bidê xerîba. Elbette ev jî lazim in çunku ew jî birayê me yê musluman in. Wezîfa me ye ku em li wa jî xwedîtiyê bikin. Bê çilo em hej xwe û ehlê xwe dimeyzênin ew em li hej wa dimînin, em hej wanakê jî bimînin. Lewra em weke bedenekî ne. Ev vana meselekekî ferqlî ye. Tabî di vê de jî wê gelek tiştê ku wene gotin hene. Lê mexseda me di vir de çi ye? Yek jê gava ku niyeta mirov di emelê mirov de niyet razîbûna Xwedê bê, xwarineke ku mirov dê devê zaroka xwe dahî, ew jî sedeqa olaraq ji mirov re tê eskir. Hingî ku niyet xalis bê. A îca Hingî ku mirov bixwaze ji bê wela zê ji bo ku ez bigijime vê xêrê lazim ez malê xwe bidime feqîr û fuqarê xerîb hewceyî vê terê nake. Hingî ku nêta te qenc bê tu bidî zarokê xwe jî weke ku te dabê hineke dîtirê dîsa bê çilo ew der mukafat ji te re tê di vir de jî eynî ew mukafat tê. Pêxemberê Xweda ev ders dibê da min. Fequltu ya Resûlallah Pey ku ev wek dewam dikê Se'd radîbûna Xweda lê bê dibê min got ya Resûlê Xweda Uxellefu ba'de eshabî yanî dibê hanî wisa ev texmîn kir vay ez nexweş im û nexweşiya min jî ser min giran kiriya û hevalê min tu û eshabê dîtirê hûnê vegerin dîsa hûnê hene Medînê weke ku xuya dibê ez ê li vê dê bimînim û ez ê wefat bikim belkî ez negijim we ev endîşê xwe anîne ziman û wisa ji pêxemberê Xuda got ya Resûlê Xuda got weke ku ez ê pey hevalê xwe re bimênim yanî ez ê nikaribim werime Medînê wisa mehzûn bû û ew xêra ku wê dîsa herine Medînê û wê emel bikin û emelê salih bikin û xizmetê bikin û cîhadê bikin weke ku ez ê negijimê de hevaltiya pêxember weke ku ez ê jê mehrûm bimênim bi vî şeklî wisa ew kî bû weke ku mehzûn bû û ev merama xwe ji pêxemberê Xuda re got qale dibê pêxemberê Xuda ji min re got inneke len tuxellefe yek jî ev mucizekekî pêxemberê Xuda ye tabî gote min got meraq neke got tu pey wa de namînî yanî tê bigihê wanakê weke ku bi izna Xwedê tê nemirê ev ewk dayê de fete'mele emelen tebtexî bihi wechhallahi illa zdedte bihi dereceten we rif'eten. Û got vê jî ji bîr neke yanî keennehu yanî tu çi emelî bikê bila bikê. Welew tu ne pêxemberê Xuda re jî bî. Welew tu ne wê Medînê jî tu li vir jî bimênê te çi ji bo Xuda kir? Meyzê na. Mexsed pê ev a. Miro çi ji bo Xudê bikê? Xuda li her derî bi miro re ya. Û ji xwe miro li kur jî bikê lazim e miro ji bo wî bikê. Ha madem wisa ye û ew jî li her derî ye, mirov çi kir, miro li kur kir, hinga ku ji bo wî bê ew tişt ji Xwedê Teala mukafata wî nake, wê dibînê mukafata wê nake winda nabe. Ji ew jî pêxemberê Xweda wê dibêje. Dibê çi tiştekî Emelekî ku tu pê ji bo riza Xweda tu wî bikê, illa zdedte bihi dereceten we rif'eten. Illa ew emel bi wî emelî wê çi bibê dereca te û ez ji te re bêjim merteba te wê pê mezin bibê. Yani wê Xweda Teala dereca te pê bilind bike, merteba te pê bilind bike, meqamê te li ba Xweda wê bilind bibê. We le'elleke en tuxellefe heta yentefi'a bihi aqwamun Ve yedurre bike axerûne Hedîs dewam dike û hêvî heye ku tê ez ji te re bêjim yanî tê nemirê tê dewam bikê wê emrê te dirêj bibê gelek însanê ji te îstîfade bikin û hinek însanê ku ez ji te re bêjim zerar jî bibînin wê hebin îşaretî bal wan fitnê ku di nav eshaba de pey wefata pêxember aleyhissalatu vesselam de behsa wa îşaret bal wa roja ve dikê. Yanî mexseda me yalniz di vê dersa me de mexseda me ev e gelî temaşevana pêxemberê Xweda çend heb dersa di vir de didê me. Yek jî dibêjî çi? Dibê malê xwe ez ji te re bêjim ji bo ku tu bigihîjî meqsed, tu bigihîjî riza Xweda malê xwe nîvê wî weya ji sê behra du behrê wî nakê yanî zêdetir înfaq neke û zarokê xwe pey xwe re birçî nehêle. Bi zarokê xwe dêwbavekê pey wefata xwe renga warisê xwe zengîn bihêlên ku muhtacê kesî nebûn destê xwe ber kesê venekin, xêrtir e ji wan re ku wa feqîr bihêlin yanî ji bo xatirê xwe xilas bikin malê xwe sedeqe bidin û zarokê xwe pey xwe re feqîr bihêlin û ew zarok jî hênûka muhtacê xelqê bibin yanî kar û zerarê mirov du dernaxe ji dêla tê wisa bike na wela ji zarokê xwe re mal bihêle bila zarokê te ne muhtacê kesekî bin lewra ew tiştê ku tu ji bo wan akê bikî ew jî xêr e. Dersa duduwa got çi? Dersa duduwa pêxemberê Xuda jê re got, Û pey ku te ji bo riza Xuda da û pê da, ne lazim nake, ne şert e ille mirov bidê feqîrê xerîb. Yanî mesrefeke ku tu li mala xwe dikê, gezek nanê tu didê devê pîreka xwe weya tu didê devê zarokê xwe, tiştekî ku tu ji wan re tînê, ew jî gava niyeta te ji bo riza Xuda bê, Ewan ez xwe mukafata te li ba Xweda ye, dereca te pê bilind bê. Meyzêne carna mirovî li çarşiyê ye, zaroka mirov destê mirov de ye, tu lê dimeyzênê wê tiştekî xwazê. Ew zarok hînga ku mirov tiştek jê re kirî, bila niyeta mirov jî qencî bê, ne ku sadece mirov xwe ji dirdira wê zarokê xilas bike. Wela vê serê me bir kam tiştekî jê re bikir xelem xwe jê xilas kin, bisekin me rehet nekê. Te dî ev bi vî şeklî heye. Û bi vî şeklê dîtinê jî ku mirov bêje wela ev zaroka hanêkê muhtacê min e û zaroka min e ez rehmê lê bikim, silê rehmê bikim. Yanî te raşt e dondurmekek jê re kirî weya te çîkolatekî jê re kirî hînga ku te da destê wê nake bi bi niyeta rehmê bidiyê da. Bi niyeta ez te re bêjim ku tu ji bo riza Xwedê vê tiştê hanêkê bide ez ê bidime vê zarokê ji bo ku Xwedê jî ji min razî bê. Ez ê vê zaroka hanêkê memnûn bikim ji bo Xwedê jî ji min memnûn bibê. Bê çilo tu bidê destê zarokekî feqîr ca tu dî mesela bijin pîrek hene zarokê wa perîşan ba wa nake rûniştîne mirov milyonekî didê destê wa nake ji bo riza Xwedê. Ha çilo te da destê wê zarokê bi wê niyetê tu didê eynî bi vê niyetê bide zaroka xwe jî. Wê mesela em bêjin îro îd e mîsalen tu çi cila kirî zarokê xwe re wê te haziriyekî xwarinêkî ji bo îdê falan vesayre ji bo ku çavê wa zaroka ne li destê kesekî bin ew jî weke zarokî dîtirê kêfxweş bibin bi cilê xwe bi xwarin û ez te re bêjim vexwarinê xwe bi vê niyetê bê mesele bi niyeta razîbûna Xwedê di vir de heye mirovê nakê bikê ha ew mesrefê ku mirov li zarokê xwe dikê ew hemî ji mirov re sedeqe ne. Lê belê Em weke beriya vê gajî min got, em nebêjin ya madem wisa ye naxwe hewce nake em li kesî dîtinê bikin, em ê sedeqê xwe hemî li zarokê xwe bikin. Ê ê min wilo kir, te wilo kir, êdî kir pekê evê ku bavê wa tun in, evê ku muhacir in, evê ku sêwî ne, evê ku feqîr in, evê ku ez te re bêjim çavê wa destê me ye wê kî li wa xwedîtiyê bike? Ha ew jî weke ku ehlê mala me bin em hej wa jî hebin. Lê belê hinga me zarokê xwe jî mesref kir em bizanibin hinga mexseda me pê riza Xuda bê, rehma Xuda bê, ez ji te bêjim merhemet bê, silê rehmê bê, bê mirov didê wê çilo mirov Xudan xêr dibe hinga mirov dê zarokê xwe jî mirov Xudan xêr yanî ew jî li boşê naçê. Ew jî li boşê naçê. Yanî mexseda vê pê çi ye? Ji bo ku mirov Xudan xêr bibê nake lazim bê xwe mirov malê xwe nîvî we ya zêdetirê wî nake ez ji te re bêjim hêbbe bikê bê ji bo riza Xwedê. Hewceyê vêna hemî nake înga ku zarok tiştê ji zarokê mirov re bimêne ji gava zarokê mirov bixwin û vexwin ew jî weke ku miroj feqîr fuqara re ji dibe zaten mirov bo jî xudan xêr dibe. A gerî qala mirov çi bike mirov bide feqîr fuqara jî ew jî zaten wezîfekekî dîtirê divê mirov hey ji wê nake jî hebê. Belê yanî vê hedîsa hanêkê gelî temaşevana em van dersê hanêkê jê hildin û tevlî vanakê Ders nedîtirê jî em lazim e jê ew kî mesela em vê dibînin Pêxemberê Xuda di esnayê hecê de heca xatira de sehabeyekî wî nake hevalekî wî nake nexweş dike vê em dimeyzênin ji vê hedîsê Pêxemberê Xuda çi dike tevlî va dersê ku danê de tiştekî dî jî heye mesela hevalê xwe îhmal nake Pêxemberê Xuda ziyareta nexweşa dike. Ziyareta nexweş e. Esle gerek e em di vir de jî ji vê hedîsê ji xwe re dersekê bistênin. Ê me jî xwediyê me hene, eqrebayê me hene, nexweşê me hene, feqîr û fiqarê nava me hene, însanê dostê me hene. Demekî ev jî ji exlaqekî pêxemberî mezin e, exlaqê qenc, exlaqê îslamî ye. Pêxemberê Xweda çûye ziyaretekê ev meselê hanêkê çêbûne. Wî wextî ziyaretkirin madem sunneta Resûlê Xweda ye, em jî lazim e em çi bikin? Em ziyareta nexweşa bikin, hela xaseten di wextê îdê de, xaseten di va rojê mubarek de, her wextê gereke em bikin, em ser vê bisekinin. Evana ki wezîfê me li qarşî. Hevdû ne yanî nav birayê me musulman de ziyaretkirina me hevdû çunku pê dilxweşî çêdibê, pê dostanî çêdibê, pê hejêkirin çêdibê, mehebet çêdibê. Em ji va feydê hanekî ji bo îstîfade bikin divê em birayê xwe ziyaret bikin. Heta dibê hînga însanekî çê ziyareta nexweşekî heta ku divegerê weke ku di nav bexçê cennetê de bê û ji meyvê cennetê weke ku diçinê bi vî şeklê hanêkê mukafat distînî. Ne were mirov di nav baxçê cennetê de herî û çiqa riya mirov dûr bê û heta mirov vegirî û di wî mudetî de mirov ji wan fêkiya bidê hevdû te dî mirovê salkê xwe tije bikê. Mirovê xwe têr bikê. A îca çûna ziyareta bal nexweşekî ve welew dûr welew nêzîk ev mukafatê hanêkê jî ji însanekî re hene divê mirov vanakê îhmal nekê. Hînga mirov çê ziyareta nexweşekî ji mirov re jî feydê dîtirê jî hene. Mesela mirov çaviyekî nexweş dikeve mirov qîmetê siheta xwe dibînê. Elhemdulillah ez saxlem im, ez ne nexweş im, ez ne yatalaq im, weke vî ne di nav ciha de me. Tabî mirov pê nadê fêmkirin ama di wî esnayê de mirov vê tefekurê dike, nîmetê Xuda têne bîra mirov, ew sihet û afiyeta ku Xuda daye me, em di nav de digevizin û em qîmetê wê nizanin, em vê dibînin. Çawa hînga mirov diçê nav miriya mirov qîmetê saxbûniyê dizanê, hînga mirov diçê ba nexweş a jî mirov qîmetê sihetê zehftir dibînê çunku ew nexweş e û tu rehet î. Ha hingî moş xwe re di dilê xwe de hemdê Xuda bike, şikrê Xuda bike. Ew nîmetê ku Xuda hêj mirov nestandine mirov qîmetê wan nîmeta zanibê. Ew jî feydekekî ziyareta ye. Û ya dîtirê jî mesela ew însanê nexweş nav cihê xwe de dimênin, bi tenê dimênin, bêhna wa teng dibê, hêviyê wa ji dostê wa, çavê wa li dostê wa digerê. Yanî dostanî di rojê halo de daha zêdetir derdikeve pêş. Hingî em çê ba wa nake, ew jî fêm dikin ku ne bi tenê ne, hala li bîra dostê xwe ne, dostê wan a wa ji bîr nekirine. Pê keyfxweş dibin, dibine sebebê teseliyê. Ji mirov re dua dikin, duayê nexweşan mexbûl in. Ji aliyê dîtirê ve jî mirov jî ji wa re, ew jî mirov dibêjin, dibêjin mirov re dua bikin, mirov ji wa re dua dike. Heta hedîseke Resûlê Xuda aleyhisselatu vesselam dibê hînga ku yekî ji we dua xwest, vê duayê jê re bikin. Allahumma rabben nasi ezhibil be'sa işfî ente şafî la şîfaa illa şîfauke şîfaen la yugadiru seqeme. Ya Rabbê min Ey Rabbê temamê insana vî derdê hanêkê mesela li ser min rake eger mirov ji xwe re bike vî derdê hanêkê ser min rake we ya ser filan muslimanê hanêkê rake we ya ser muslimana rake ê ku şîfayê didê esilê ku şîfayê didê tu ya Rabbî ji şîfa te başqa şîfakekî dîtirê tune yanî şafî tu wî ji şîfayê şîfa tiştê ku heye li ba te ya Rebî ji wê şîfayê bêxe nesîbê min jî û temamê nexweşiyê ku li ser min hene min ji temamê wa nexweşiya şîfa bika. Nîzê çi duayekî meqbûl xweş. Mirov karê carê vê duayê ji xwe re jî bike û vê duayê jî zanê ku ji mirov re jî û ji mirov xwestin jî mirov ji bo wanakê jî bike. Ev jî Ji bo çi sebebê vê hedîsa hanê ke ku dersek em ji xwe re jê bistînin yek jê jî ev e. Belê gelî temaşevanê hêja em careke dî hatin dawiya bernama xwe heta bernamekî dîtirê em tev de bimênin xêr û xweşiyê de. Xuda Teala sihet û selamet û emrê dirêj bêxe nesîbê me hemiya. Wa axiru da'wana elhamdulillah rabbil alemin wa sallallahu ala seyyidina Muhammed wa alihi wa sahbihi ecmaîn. Esselamu aleykum wa rahmetullahi wa berekatuh.